Destê te sax be Îbo. Gelek gelek spas. Careke din bi bernama Xemla Hunerê gelî temaşevan û guhdarvanên hêja êvara we bi xêr be. Hêvîdar im vê xeleka bi hunermendekî navdar ji xwe we li stranê jî we dengê wî jî we bihîst mêvanê me nî xeleka Xemla Hunerê Hunermend Îbo Can ji bajarê Qamişlo em bi xêrhatina te dikin Îbo. Belê em bi xêrhatina we jî dikin, bi xêrhatina tevî karmendê Orkêş FM dikin û bi xêrhatina te jî dikin. Ez gelekî spasiya we dikim we derfet da min ez hatim bernameyê we hazir bûm. Ser çavê min gelekî bi xêr. Gelek spas. Ka Îbo em hebkî em behsa te bikin. Yani Îbo kî ye, ji ku derê hatiye? Kengî dest bi xebatê hunerê kirî dikare hema wilo dibêje kurt û cewher ji milet re bide xuyanî kirin. Belê ez hunermend Îbo Can ji bajarê Qamişlo taxa Hilêliyê. Ez sala 1994 a ez hatim ji dayik bûm li bajarê Qamişlo ji Hilêliyê. Tenê temenê min 12 salî bû min dest bi hunerê kir. Ez derketim Başûr, Bakur yanî karê xwe yê hunerî min li wê dekê jî kirî. Belê. Di pişt re ez hatim tevlî koma jî bûm. Piştî koma me ekîbeke ya şahiya çêkir. Yanî Kîja kom bû îbo ya got tevlî bû? Kom yek yek jê koma xelat bû. Belê. Û raperîn. Belê. Ev her du kom ez tevlî bûm. Di pişt re temenê teqrîba yanî di wan salê 2012 13 ez derbasî Başûr bûm, derbasî Bakur jî bûm. Me karê xwe yê hunerî li wê de jî kir. Ez vegeriyam me ekîbeke şahiya li vir çêkir. Belê. Tu derdikevî daweta ana? Derdikevim şahiya, e. Ez derdikevim şahiya. Karê xwe ez wilo berdewam dikim ana. Tamam. Îbo berhemê te hene stran te çêkirine yan na? Ez Stranê min teqrîben. Wilo a herî navdar xanima vî bajarî beriya qederê du sala te çêkiribû ez bawer im ne wilo ye? Belê teqrîba deh stranê min hene. Awaz Awazê min awazê min in gotin ê mamoste Ehmed Bavê Alan. Silav û rêzê me jêr belê. Silav û rêzê min jêr hene. Tê ana çi ez bawer im yanî îbo jî bi wilo bi ciwantiya xwe li gor agahiyê me li ser we jî hene û bêtirî xwe stranên folklor tînin ser ziman û yanî hetanî Derketina we ji aliyê hunerê em bibêjin rengê daweta we ew folklor jî hûn çanda wê zindî dikin yan jî meselen hûn nûjen dikin. Ka ana te çi te çi ji me re bêjî? Belê ez ê mewala bavê Şikrî Emînê Ehmed ez ê bêjim. Belê kerem bikî. Emîno serê min qurbano çem jê çemê not bişêrî Torin delalo xwedê kelek vana kelek berdama lo dûrgemî Zoza xweş e lol koçerî Zewac xweş e li bajarê Heso lol serhevî Dilketin xweş e danîş botanî di sê salê pêşî ya xortanî Heçê bavê Şikrî siwarê sîqê mova reza Emînê Ehmed nasakê ew qesasê serê qumandarê no xorortî. Xwezî ji xêrika mala Xwedê re efwa bavê Şikrî derketba ji Diyarbekir roj qorortî. De bera carekê ji mîna car zemana derketba ji min xeta Frensawî. Ji Tirbespîya mala Haco ji wî gundikê lo qetranî. Eger tirsa min e ba ji bav û bira ez ê rûniştama ser textê Wesîla Xatûn lo vê hewî. Emînê Ehmed Qurban heyran te were tawafa sing û berê min karê min berxê min xezalê del min efyayê li min qozayê lol min zerî Xwezî kum û konoze tereş îşev û bana mêvanê lo vê kofî. Xwedê ji ser çêtir ji qira tişta bi şêrîka rengîn ji qenc û vêşê lo remanî. De hawar delal hawar delal lo tu delalî kurom. Emîno serê min qurbano min got ew çi silava got te şandî Lol ser silavê Ez ê rabim silava delalê ber dilê xwe têk me qutîka zîvî lo devzira Havê Ez ê xwe bavêj me koçka bavê naso xwe bana keberzo lo wê hewnî De piştî bavê Şikrî Emînê Ehmed Axlom ti kes navê De hawar delal hawar delal Lo ti delalî kurom. Ez çûm Îranê bi dare delê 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 sebra dila çûm Îranê bi dare Îran şarê bi dare bi kutîkê çixare namusa kê dide minê direngê me êvarê lê delê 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 sebra dila. Nazê sebra dila wey nazê sebra dila Nazê sebra dila wey çavê reşan ya kila. Reşkaniya kîla ez ê destê te bigirim Zê destê te bigirim bavê me tara bila Delê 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 sebra dila. Tav ji tamek baranê ley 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 Ale ley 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 Ale ley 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 Ale ley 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 Tav ji tamek baranê Dadê dil hêwanê Şêrînê dil avanê Ez bi destê te bikim dewanê qeza dewanê Delê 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 sebra dila. Wey deng û hestê te sax be Îbo qurban. Bi rastî jî te îro bername geş kiriye ha. Yanî bi rastî Belê ji xwe bi hazirbûna we jî dîtina te jî dîtina hemû Bi rastî jî gava stranên gelerî wilo folklor çanda me yanî ew rojên berê dawetên xwe xwezaya em bibêjin di aliyê milet de di aliyê Erf û adatê me bi rastî tên bîra me. Îbo ez bawer im tu endamê Yekîtiya Hunermenda yî. Tu kar hebkî behsa karê Yekîtiya Hunermenda yî em çi rengî kar dikin? Di aliyê çûn û hatinê we bi ser hev de heye yan jî berhemê we hûn çê dikin, projeyên we hene, fikrê we li ser berhema heye hûn bi hevdor bişixulin. Ez bawer im jî Demek berê, salek berê jî stranek gelerî me bi hev re çêkir û jî bi rastî cihê xwe girt ew çanda xurfanî, çanda resen. Tiştê xweş xweş e. Belê. Dikare hebkî behsa mijara Yekîtiya Hunermenda ser kar xebatê we çawa, bi çi rengî û çawa hevdû dibînin? Divê hûn karin bînin ser ziman. Belê. Em û Yekîtiya Hunermenda yanî ez endamek ji Yekîtiya Hunermenda me. Şahiyek meselen çê bibe yan moralek çê bibe wek te anî ziman me pevre klîbek çê kir. Belê. Karê me yanî wek dibê zêde karê me pev tune yî. Çawa ema di wextê Dema ruxsetê de yanî ew jî. Dema em derdikevin daweta. Dema em derdikevin daweta ew jî kaxezek heye. Belê. Wek em jêr dibêjin bi erebî izin emel. He belê. Yanî karê me zêde pev tune meselen çûn û hatina me bi ser hevdû de heye. Ama mesela wek şahîk bi mesela moralek bi tiştek bi em pev re dikin. Yanî yanî her çend Çend hûn hevdû dibîn, di hevdîtina we ji hevdû re yanî wek hunermend. Hunermend hema. Projeyê we yan berhemê we dema ku tê çêkirin di hundirê yekîtiyê de hûn bi xwe bi xwe çêdikin yan jî kesayetên ji derve tên alîkariyê bi we re dikin? Na helbet yanî hinek hene ew jî yanî wek dibê mero bi şêwir dişuxilin e. Tişkî wela ez bînim ez herim karekî bibim wela ka ez ê bişuxilim. Ez qebûl nakim meselen ne ew bi xwe qebûl nakin ez ez bi xwe qebûl nakim ino ez ser bi serê xwe herim tiştekî bikim. Belê. Yanî ew jî hinek hene meselen awaza çêdikin gotina datînin heya em karin vî şuxlî bikin û hunermend jî em hevdû dibînin û yanî çi dema ge mero em diçin yekîtiya hunermenda em wecih li wecih hev dikevin em hevdû dibînin bi kêfxweşî û Rast. Belê. Yanî ji bo ji bo şoreşê wek hunermend ew saziya Yekîtiya Hunermenda bi erkê xwe radibe di hundirê şoreşê de. Yanî em dibêjin gelek cara jî gelek xeleka jî me gotî em dibêjin karekî karê hunerê karekî wijdanî exlaqî di nav civakê de yê xwedî derketina parastina çand irf adat di nav civakê de. Gelo Ew fikirê yekîtiya hunermend a. Wek em ji xwe em hûn jî dizanin em di hundirê şoreşê de ne. Belê. Û her kes jî dixwaze çanda me tune bike. Ew dewletên desthilatdar dixwaze îrada me, zimanê me yan jî stranên me nê gelerî her tiştê me tune bike. Wek Yekîtiya Hunermenda, wek Îbo Can endamekî Yekîtiya Hunermenda yî. Bi erkê xwe radibe di aliyê şoreşê de, di aliyê civakê de. Ev xwe yanî Çi demê bi, kengî bi, tiştekî ji me bê xwestin. Ji xwe ana yanî îmkaniyat jî tune ne ki me roj ber xwe ve nû ez stranekê çêkim, klîbekê çêkim. Ev xwe erkê me hemayê. Belê. Pêşî erkê Yekîtiya hunermenda yê gi va hunermenda li hevdû bicivîne. Bicivîn, belê. Em tiştekî meselen ne ser hesekê tenê. Ma ev ev wek dibê ev karesat ne bi serê Hesekê tenê dihat. Rast. Yanî ji demê pêşî de Helepça ji te re bêjim Kobanê, Efrînê yanî gelek bajarên Kurdistanê gelek gelek bajarê Kurdistanê ev karesat bi serê wan dihatî ne mesela Hesekê tenê. Ez bi hêvî me tevkîrek wilo hebe gi karibin tiştekî bikin haliyen ez bi rastî dibêjim tiştek tune yî. Yanî daxwaziya wek tu bêje em hunermenda bîn li hevdû bicivînin, stranekê çêkin bi bi hevdû re cemaetî. Di destpêkê de ev welat hebû, strana ev welat, ev welat ew ruhek dabû ez bawer im di nav civakê de. Belê ew stran hebû ê ne ne tenê Gerekî ca berdewam be, ew berdewam ne bisekine ser strankê tenê bimîne. Ema ew stranak me çêkir tev di pev re cemaî ew klîba me çêkir yanî ew a folklorî bû. Tiştekî gelekî xweş bû bes ema tu folklorî çêdikî li miqabilî wê jî bajarê me, welatê me ew jî Koçber dibin, koçber dibin, talan dibin. Ciwanên me, keçên me, ne tenê mirov folklor û ne tenê evînî belê. Yanî mirov aliyê qewmiyeta xwe jî kurdiyeta xwe jî veger. Ew pêwîst e rast. Te çi bêjî bo? Te çi hezir kirî ana? Kam çi bêjin? Biborîn ha car carna tevlî stranê te nabin bin bira î bo reheta xwe bisînin. Na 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 tu serbest e na na tu serbest e. Kerem te çi bêjî me re? Her stranekî bes pirsekî bo her strana ku tu dibêjî tu navaroka wê zanî bi îtîbar wek ku dibêjin yanî tu stranên gelerî bêtirî xwe bi kar tînin. Belê. Tu nav baş. Ez zanim meselen ev stran ser kê hatî çêkirin. Baş ew yanî tu lîkolîn dike fikrê te li ser stranê hene. Ne stran xuya yî meselen gotinê wê xuya ne û çi tê çêdibe. Belê. Kerem bikî bû. Wek mesela Derwêşê Evdî. Rast. Derwêşê Evdî tenê stran çêkirine ser evîna wî hew. Evîna wî û û. Dibistanê yanî berhemê de Derwêş dibistanekî ji dibistanê çanda kurdewarî ye. Belê. Şer ê ê Derwêşê Evdî mewalê şer heyî. Şerê wî heyî. Belê belê. Delê lê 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 û lê lê sebrê ez ê dibêj xema dilê min û te re lawiko kul û derdê dilê te bi giranî Ez ê bi Xwedê dikim hewar û gazî niza çima dengê min dernayê. Delaw kes bi qurban ez ê dikim hewar û gazî niza çima dengê min dernayê. Ez ê nizane ji vê sirê ne ji seqemê ne ji xovaneke vê sermayê lawik heyra min got Xwedê ne ji vê tay. De kula tu bi kul bibe sibekê bikeve mala qanûna vê dinyayê. Kuro belengazî zehmete malê te tune diqelinê min dernayê. Agir malo min got malê te tune diqelinê min dernayê danî ji botan. Konê mala bavê te biçûk e koza min karê min berxê min xezanê law kotê hilay. Dinya jî bûye kafir û kafirstanî gunhê kesî bi kesî nayê lê lê sebrê û lê lê berxê sebra min sebrê. Sabrê ez ê dibe kul û derdê dilêt min giran in. Û lê lê narînê ji vê dewranê ji vê demê. Dem dî bazê dilê min keçike li kolanê gunda têne taximê sing û berê dimêl girtine. Ewe tirsa min ez wê tirsê li wê berîka wêran şarê bikeve ber şid û tayê germê sebrê. Û lê lê sebrê û lê lê berxê sebra min sebrê. Temala min xira kir torîna min te navê berdaye çolê xeyda min. Sêrtê bi serayê Wey bejn û bala zirar Kesên bêzar tinayê Ay lê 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 Ay lê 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 Wele tu can. Hestê te sax bi Rabbî. Yani bi rastî dizanê îbo Amûdê yanî koka Amûdê giş reqsvanî. Koka xirfanî. Hame çavê xwe dî. Amûdê. Dîsa destê we sax be, dengê we sax be. Yanî nema xwe girtin tendirê stûdyo. Rast belê. Saeta we xweş. Îbo qurban ka em vegerin hebkî li ser mijarê daweta wek hunermendekî serbixwe ez bawer im yan jî kesayetin ekîpa te heye ez bawer im te anî ser ziman. Belê. Hem di aliyê amûra de û hem yekî orgvan bi û hinek alîgirê te jî hene. Ekîpek ji bo daweta. Em behsa hebkî behsa daweta bikin. Yanî dawetê ana tu çawa dibîni wek hunermend? Xwedê pêşî dawetê ana nema wek ê berê ne. Hebkî nîqaşa wê nabe. Çima Nîqaşa ez ê ji te re bikim. Tişkî xweş wek berê, tişkî xweş wek berê biborînin, tişkî xweş wek berê tê dinemayê. Yanî feslik şêxanî û kurmancî û çobî û yela malê. Ê berê berê bi sê roj li dawet hat xistin. Yanî wek dibêje ana me negotî bi sê roja jî. Bes ema wek dibê ana ne li vê devera me, li başûr jî û li bakur jî. Dibêjin lîstk. Nabê reqs. Nabê dîlan. Dibêjin lîstk. Yanî yanî Çiqa dîlanê me gelekî pir bin xweş bin. Yanî wek mero tişkî neh çêki meselen Delîlo têk nav nav dîlanê xwe de. Dîlana Delîlo belkî hûn pê hesiyan we dîtî jî. Yanî tiştekî gelekî xweş mero dîlanê neh têk nava van dîlanê. Wek hunermend Hunermend kare rola xwe çawa di hundirê dawetê de yanî guhertin veguhertin. Mesela te ana anî ser ziman te digot tiştê berê rihê wê cuda bû. Belê. Yanî wek erkê hunermend ew hunermenda mesela ew kesên ku derdikeve yanî erkê wana heye ez bawer im ku rengê dawetê yan jî çanda dawetê wek hunermend hûn çawa dibînin? Karin bê rolê bilîzin yan jî na? Mesela. Rihê berê vegerîn, çanda xwe nî berê vegerîn. Nema wek nema karin tiştekî berê vegerîn ji ber mesela cîl wek dibê nih bûyî. Ge mero vegerîn jî ew jî wextik jêr divê mesela mero wê çanda berê vegerîne. Wextik jêr divê. Ana him bi him bi strana yanî çanda xwe bi stranan vedigerînin. Wek dibê folklorê xwe bi stranan vedigerînin him bi him. Eg hinek karibin vî tiştî bikin ser bixebitin. Yanî car carna di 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 malbatê me mînak ê ku kesên we dawet dikin ji bo dawetê. Hûn bi war nîqaş dikin yan jî na? Yanî wek bazara xezate. Na na ne mesele bazar na ez ne mijarê aborî ew. Nîqaşa dîlan e mesela. Yanî nîqaşa çandê meselen em dawetê xwe gerek bi vî rengî bi vî rengî bi te anî ser ziman ew lîstikê vanên ku meselen te anî ser delîlo wan ne. Yanî wek malbat gerek yanî hûn nîqaş dikin yan jî bû ê bi zaver e taybet mînak. Yanî gerek hûn va tişta hûn bi erkê xwe. Xwedê ana dixwazin dawetê wa zû xelas bin û herin malê bê meşakil. Bê meşakil. Hene meselen dawetê wek dibêje Mihelmiya hene. Meselen dawetê Ereba hene, ê Kurda hene. Yanî her yek ku meselen xeyo wala em dixwazin tu vî vê dîlanê ji me re lêxin. Yanî tu dibêjî ew jî ne piranî diraqsin ha. Yanî wê sêk destê hevdu bigirin mesela wek wek bagiyê. Belê. Xwedê belkî çi daweta ez çûmeyê dê jî xwedê belkî ji di dua pê ve nizanin. Ew jî belkî porê wa û riya wa spî bû. Hingî berê dîtin ana kesî wilo nedîtin. Û di mijarê aborî de jî kam ve bêjin me mînak yanî hûn alîkariyê bi kesên feqîr re dikin, kesên ku dibe dawetê wan a hebe îmkaniyatê wan zeîf be wek hunermend. Ev erkeke ser me ji xwe em bi nisbê ji me re êm ana ez dirim daweta jî ne ji bo mesela Ez ji bo pera derdikevim. Ne ji bo bo aborî, ji bo Ne ji bo aborî. Car carna tu jiyana xwe. Îca ema hunermendên din jî hene wek dibê esarê wan a xuya ne. Ek tu derkev kêmî wan esara yanî merov bi xwe ne no alem dibînin wala sera merov kêm e û merov merov li xwe dinere. Merov li xwe dinere tu çiqa kêm bi wê ew qesî qedrê te kêm e. Çiqa mesela bilind be ew qeysî qedrê te bilind. Ne Ez ne wilo şaş e ev nerîn. Ez wilo dibînim. Yani di nerîna te de ne şaş e meselen ew kesên go go Yani heqê orga xwe tiştekî yani yani mîna aborî de wela nizab çiqas e divê bi gorî na. Ez yani ev fikir ne Em şaş. naxwazin qala meselen sihrê jî bikin. Ew jiyan hunermend dema go derdikeve dawetê yani go bê go em mijara aborî yani her kes dizane ew kesên Yanî ana tiştekî neh derketî tu piştegaliyê. Belê. Dawetik tawlat bi serayê ne wek a wek a bê tawleyê. Ê çima yanî? Çi ferq dike? 15 bûkin yanî 15 bi zaven in. Yanî beş bo tawle danîne û qeysî tê sera xwe bilind bikin. Ez dibînim ev tişta şaş bi rastî. Yanî wek kesên feqîr hûn alîkar in bi war yan jî na? Kesê feqîr meselen tên cem me wela yanî Xwedê ji me nayê. Car carna hûn belaş derketine. Belaş em nege em belaş derketine. Yanî em wek dibê cîhaz cîhaz ne cîhazê min. Mesrefa cîhaz yan jî. Mesrufa cîhaz û orgê meselen ge însanên feqîr bin ge ez wan nas bikim gelekî madiya wa taban bi. Ez dibêjim eno Heqê edê bidwa ê min tişt nabe. Evaya ev ne gi kêmanîk ji min e ez kêmanîkê tînim ser xwe ji bo ez derkevim daweta na. Bil'ekis kesê têd bifikire ez alîkarîkê dikim ne ez ez ne meselen xwe ferd dikim ez hem dawetê na. Belê. Te çi hazir kirî? Em wext gelek mayî. Gor ji me hat xwestin em ê xanima vî bajarî ji bêjim. Tamam. Erbanê vira. Tamam. Me te rehet kir. Xanima vî bajarî xweş e. Stranik pir be. Belê gotinê mamoste Ehmed Bavê Alan. Rêzim ez zanim Ehmed Bavê Alan. Û awazê min in. Awaz a yekemîn bû ez bawer dikim. Ez awaza jî çê dikim ne. Kerem bikî bo. Yal. Hûn lêxin. Wa xanima vî bajarî Tu dilê min tenê dikarî Wa xanima vî bajarî Tu dilê min tenê dikarî Te ez kuştim hezar carî Wa xanima xanima Te ez kuştim hezar carî Wa xanima xanima. Wa xanim tu şahîn şahî Hemî hestî hemî ahî Wa xanim tu şahîn şahî Hemî hestî hemî ahî Ji min re bûye bênahî Wa xanima sed xanima Ji min re bûye bênahî Wa xanima sed xanima. te sax be, dengê te sax be Îbo. Bi rastî stranê pir bi xweş e. Dibê jî kêmanî derkevt. Tu bernameyê çawa dibînî xemla hunerê? Bernama we gelekî xweş e, destê we sax be. Rengekî xwezayî ne yan ne ew mesela. Belê tiştekî xweş e we. Saeta we xweş. Dîsan bi xêr hatina te dikim. Bi rastî em gelekî kêfxweş in Îbo bi hatina te. Gelek spas. Îbo em ê hebkî behsa mijarên yan jî ew kar xebatê te di hundirê malbatê de di kesayet. Îbo çawa xwe bi sîstem dike ber xebatên hunerî jî û malbatî û hem jî te got jî endamê Yekîtiya Hunermenda û ez bawer im car carna tu diri wek mînak tu hatiyê bernama xemla hunerê tu diri Rojava di aliyê ragihandinê. Wextê xwe û daweta di milê daweta di ji xwe ez bawer im dinya ber bi buharê dir û havîn jî tê. Yanî tu çawa xwe xwe bi sîstem dike belê. Belê. Belê êm bi xwe ez wek dibê ez sekina dî namînim. Ez xwe herb herb neh dikim. Meselen tiştekî neh hebe ez dibêjim Ez meselen elmetî ekîba xwe dikim hûn cahiz in meselen wextê min derdikevin daweta. Belê. Yanî heya tên jî ez pênc-şeş carî ji wa lê dixim. Hûn cahiz in, hûn bi rê ketin, hûn giyan. Li aliyê malê de jî mewalik hebe meselen wek a nan bigot. Yanî ew jî qederê na bes nîv saetî ez gotina gişî ez ber dikim. Yanî mewal çi qeysî jî nîv saet jî dirêj bi. Yanî wextê wê nîv saet jî dirêj bi tendirê telîfonê di. Wek dibê ez saetkê, saetkê, saet û tiştek ez ezber dikim yanî. Îbo li vir bala me te stranên şoreşgerî gotine ya na? Na şoreşgerî min tiştek negotî. Te negotî. Dikarî çima ye me mînak yanî mesela wek gelerî temam e, evînî jî temam e. Yanî tu di hundirê şoreşê di jiyan dikî. Wala ez bi hêvî min. Ez bawer im te di devê rê digot te digot me me helbestek li ser şehîdê nemir E te anî bîra. Apê Apê Yusuf Apê Yusufê Gulo e. Ne ew çi hest hat te heta te. Bi xwedê ez li malê bûm. Ez li malê bûm ama karê wilo malê min wek mesela Dixebitî. Dixebitîm hewşa min firê ye meselen dar in min ji xwe re wilo bexdûnis, cercîr, pîvaz, tivir tişmiştê wilo me danî. Tiştên çandinî. E. Ez jî wilo bi wa daketibûm hema min dî ji nifkê di gurmî çêbû ronahî jî nêzîkî min e. Belê. Televîzyona ronahî min ser xwe nerî min qey li ronahî xistin. Ez wilo min viya li qubleyê xwe nerî dixan ji wir dire ez çûm hazir bûm. Ez li ser bûyerê hazir bûm. Bi xwe min nizanîbû meselen ereba wa hîç di çewatê de û xelk û dixan û yanî em nema tişkî tişkî derdixin seyara kê yê ereba kê yê kî tê de yê. Saetek têr çû got wela nemir Mam Yusuf Gulo di bûyerê de bû. Belê. Ez gelekî wilo adiz bûm ji ber min şahiyê wana jî Pênc-şeş şahiyê wan bi lê xistine ez lê hazir bûm. Min didît dihat ket dîlanê de. Yanî pênc-şeş şahî ne hindik e mesela merov hev dibîne. Belê. Ez gelekî adiz bûm wilo wek tişkî nebû. Ya bira ew mesela. Yanî deh deqa kir bik saetek têr çû min got wela ille yanî ev karê min e. Tiştekî dijmin nayê. Ev karê min e ez ê karê xwe pêk bînim. Belê. Yanî mewalek şuxlê şera meselen tiştekî wilo min ji ber xwe danî. Ez ê hazir bikim înşallah. Tê tomar bikim. Ez ê tomar bikim, ez ê derxînim. Belê. Ka em stranekê bibêjin û Ka piştî mastenê bistirê min. Tamam. Ez bawer im wextê me nemayê. Wext pênc deqe mayê. Gotina tenî dawî ji bo milet em ê xatirê xwe jî bixwazin û ji xwe me me bi strana dest pê kir em ê bi stranê jî bi dawî bikin. Tu dixwazî çi ji milet re bêjî banga te çi bînî ser ziman? Belê destpêkê ez spasiya we teva dikim û spasiya hemû temaşevan û guhdara dikim. Û spasiya hemû ekîba me yî Rengê Hunerê dikim, bernama Rengê Hunerê. Çi li ser teknîkê be, çi li ser weşana zindî be ez spasiya we dikim. Ez bi hêvî me welatê me rizgar bibe. Her çar perçê me yê Kurdistan heqekî heqekî me jî di nav seranserê cîhanê dibê xuyakirin û silavê min ji hemû mesela xelkê min hene xwe hevalê min dostê min ez silavê xwe ji te va dişînim û saeta we xweş ser saeta hevalê Danî jî dikim ser vî bernama wî gelekî xweş. Gelekî spas. Gelekî spas. Belê guhdarvanên hêja ê ku li me temaşe dike dîsa em xêrhatina mamoste hunermend Îbo Can dikin. Vê derê em digihên dawiya bernama Xemla Hunerê. Spasî ji bo ekîpa muzîkê Ferîd Mihemed Mihemed, spasî serê montacê Baran, spasî ji bo Hêzil ser kontrol. Dîsa me got Îbo, me bi hunerê dest bi strana dest pê kir, em ê bi strana bi dawî bikin. Têra ji bisqa xwe tê stranên daxwazên milet, stranên folklor bi, xurfanî bin, meselen kîjanê bi daxwaz dikin. Em ê li vê derê em dibêjin miletê xwe êdî bi xatirê we şeva we bimîne di xêr û xweşiyê de. Hatî dema helal. Hanıma mı devani, veyden anak mı devani. Hanıma mı devani, şad gire day Süleyman. Gire day Süleymani, kemer ave serfistan. Ave serfistani, ta gir der tabi cani. şivan tu jî bûbana rez Xweska ez bûba şivan tu jî bûbana pez Xweska ez bûba rezvan tu jî bûbana rez Xweska ez bûba şivan tu jî bûbana pez El kwî devam kincem bav kilê çavê te ma bez El kwî devam kincem bav kilê çavê te ma bez. Lo Xwedêyo malî avam Te da min yek bejin ziravam Lo Xwedêyo malî avam Te da min yek bejin ziravam Kengî bibim bûk û zava Xelas bibim ji kul û derdan Kengî bibim bûk û zava Xelas bibim ji kul û derdan El kwî devam kince min va Kilê çavê te ma bes El kwî devam kince min va Kilê çavê te ma.